ji Kobanî heta dêrikê careka din zemîna Rojavayê Kurdistanê armanca Tirkiyaya dagirker e. Careka din û hevdemî bêdengiyeke navdewletî, Tirkiyaya dagirker zemîn û saziyên Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike. Duh yekşemê balafirên şerên Tirkiyeyê Zeviyê Seîda û Zeviyê El Oda li gundewarê Tirbispiyê bombebaran kir û her du zevî ji kar hatin xistin. Her wiha li bajarê Qamişloyê ji sibaha îroj duşemê ve dron û balafirên Tirkiyaya dagirker heft dever bombebaran kirine. Ji wan deverên jiyangîr û sivîl in. Di encama wê de heta niha 6 kes şehîd û 11 jî birîndar bûne ku piraniya wan karmendên sivîl ên çapxaneya Sîmavê ne. Li bajarê Kobaniyê jî balafirên Tirkiyaya dagirker nexweşxaneya heyva sor a Kurd bombebaran kir û heta niha encamên wê nediyar in. Ji hêla xwe ve birêveberiya Xweser bang li hevpeymana navdewletî, Rûsya neteweyên yekbûyî û birêxistinên mafên mirovan kir ku bi erka xwe rabin û helwesta xwe li hember êrişên Tirkiyeyê bidin xuyakirin.